دوست و براین هجا روش باش گلین کردستان روش باش ایرو حفظه قانونی هر وها وکه روژا آلا کردستان جی تی پیروز کرن لی مخابن دگل کو آلا مهیه آلا مه وکه آلا همو گلان دولتان دناو آلین گلین دولتین جهان دا جهناگره هر وها دگل کو امنتهون لیبلی مخابن نه اندام نتوین یک بوینه جبر ویه که علامت ناوا آلین نتوین اندام نتوین یک بویش دجی جهناگره هیویا مهه کو ده سالین پیشته ده دمین پیشته آلا کردستان جی وکه همو آلین گلین جهانه دناوا آلان ده جه بگره چواکو ده پر خالان ده ام کرد نابن یک دناوا خدا یک بونه کی چه ناکن درباره آلا کردستان ده جی ناکوکی هنه هجی دناوا ما کردان ده beş cüreye ke ala Kurdistan'ı kabul dikin. Hindibejin ev al ala Kurdistan'ı hineki dindibejin na ev al ala Kurdistan'ı. Yani teni jbu ku nakokiye ke de navbera me de hebe nikaş tene kirin. Jber viye ki ji İrolve derin me tü al danani. Libeli rengin Kurdistan'ı, rengin geli Kürt, kesku soru zer rüvederiye. Teni de haleki de em Kürt dibin yek, kes jere itirazı nake, rengin kesku soru zer. Yani rengin kesku soru zer, dırıhi Kürdan da cekirtiye. Hamu hezin beşin ku tipeke ale derdixin peş dibêjin ev ala Kurdistan'e duan alanda rengi kesku soru zer heye. Kesin ku aleke jibo Kurdistan'e peşkeş dikin didin peş ku tede kesku soru zer tene ve nine. Çima em Kürt درباره سیمگه که ولو گرینگ ده خواناکن یک مثلا امل کمارا مهابادی بنیرن آلا که دما کمارا مهابادی هاتیا آوا کرن ده 1946 ده تیده رنگ کسک و سور و زر هیه لیبلی ویدمی هنه که dibin tesira simgeyin İrani de mane. Jberviye ki jî kesku soru zer dihindiri kesku soru zer de jî û her wiha spî yani sor, spî, kesk dihindiri wî de jî roj heye, roja zer lêbelê simgeyeke weke simgeya ku İran da ala xwe de bikartîne jî heye. Kesku soru zer û her wiha tevî roj da ala mihabadê de heye. Çima em hemî Kurd aleke ku îro piraniya Kurdan weke ala Kurdistanê qebûl dike û her wiha ji aliyê herêma Kurdistanê ve jî ku tê zanîn tenê di cîhanê de yek herêmekî weke herêma Kurdistanê fermî hatiye naskirin ew jî herêma Başûrê Kurdistanê ye. û hikûmeta herêmî ya Başûrê Kurdistanê jî aleke weke ala herêma Kurdistanê qebûl kiriye. Ew jî kesk û sor û zer têde heye. Yani kesk, sor, spî û her wiha roja zer
د نیوکا وی دا هیه ev dikare bersi ve bide daxwaze hemû beşên Kurdistanê ji bo ku weke aleke Kurdistanê bê naskirin. Lêbelê hin derdorên ku li dij bi taybetî li dij hizba QDP ne wê alê weke ala hizba QDP didin naskirin. Lê di rastiyê de wisanî ne. QDP weke partî xwedî alekî xwe ye. Yani ala QDP cuda ye. Ala yenekê jî cuda ye. Yani weke simgeyên partiyan em jê ra nevêjin al lêbelê weke simgeyên partiyan cuda ne. Ew ala ku hikûmeta herêmî parlamentoya Herêma Kurdistanê weke al ji xwe re qebûl kiriye ya hemû hizbên ku li parlamentoya Herêma Kurdistanê da cihê xwe digirine. û her wiha ya hemû gelên ku li ser axa Herêma Kurdistanê jiyan dikine. Ez dibêm werin em hemû Kurd wê alê ji xwe re weke ala neteweyî qebûl bikin. Wê zerarê bide kî gelo? Tenê wê zerarê an jî wê bala duşminan bikişîne ser xwe. Em çiqas di nava xwe de nebin yek di derbarê tiştekê de em gotina xwe nekin yek kêfa kîtê bêguman kêfa duşmin tê. Kêfa kesên ku ji me hez nakin tê. Yani em her kesê ku ji me hez nake em weke duşmin nas nekin. Lêbelê di nava wan da yê ku duşminin jî hene. Yê ku îro li dij gelê Kurd şer dikin jî hene. û yê ku ji me hez nakin kêf digirin ku em di derbarê tiştekê de gotina xwe nakin yek. Mesela di derbarê alê da em di nava xwe de nakokiyan jiyan dikin. Dibe ev nakokî ji navbera me rabe. Bêguman em nikarin bêjin hemû hizbên Kurdistanê bira bicivin ser hev û li ser xeta yek îdeolojiyeke kar bikin. Ev ne mümkün e. Tişteke wilo çawa ku ne mümkün e ne dürüst e jî. Ez jî tevlê nabim. Ji ber ku li Kurdistanê cur be cur beşên civakê hene. û her beş xwedî nêzîkatiyeke xwe ya li jiyanê ye. An jî bi awayeke din em bêjin xwedî nêzîkatiyeke îdeolojîk e. Yên ku em bêjin muhafazakar hene. Yên ku sosyalîst hene. Yên ku ateîst hene. Em bêjin Kurdên Müslüman hene. û li Kurdistanê gelên Hristiyan hene. û her wiha gelê me yê êzdî heye. û cur be cur nêzîkatiyên din hene. Ji ber vê yekê em nikarin bêjin bila hemû hizbên Kurdistanê wek heft hev bigerin. Lêbelê hin xal hene divê ku hemû hêz li gel hev bin. Wek hev biaxifin, wek hev doz bikin. Weke mijara ala Kurdistanê. îro ala Kurdistanê ku li başûrê Kurdistanê hatiye qebûl kirin ji alî sedî heştê Kurdan ve jî weke ala Kurdistanê tê qebûl kirin. Lêbelê hê jî hin hizbên Kurdistanî hene wê alê weke ala Kurdistanê qebûl nakin. Ew jî ji xwe re aleke cuda derdixin dibêjin ev ala Kurdistanê ye. Divê ev nakokî ji navbera me rabe. Eger derdorê sedî heftê sedî heştê Kurd aleke weke ala Kurdistanê qebûl dikin û duwê alê de jî rengên kesk û sor û zer hene ku ji alî hemû Kurdan ve weke rengên neteweyî têne qebûl kirin divê ew al weke ala Kurdistanê bê naskirin û di malê hemû Kurdan de jî ew al weke ala Kurdistanê
hebe. Rojeke dibistanê de zarokên biyanî ji zarokên Kurdan bipirsin bêjin ka ala we kîjan e, bire ew zarok bizanibin kîjan alê derxin pêş û bêjin ev ala Kurdistanê ye. Rojeke tişteke neteweyî biqewime, dema Kurd derdikevin kolana di destê wan da ew al hebe. Bêguman endamê hizba wê ala hizba jî rabikin, simgeyên hizba jî rabikin. Tiştek jî nabe. Lêvelê di destekî de ala hizba hebe, di destê din da jî divê ala Kurdistanê hebe. Ez hêvîdarim hemû hizbên Kurdan, hemû rêxistinên Kurdan, hemû dezgehên Kurdan di derbarê ala Kurdistanê de gotina xwe bikin yek û ez bixwe bi dil û can tev li wê nêrînê dibim ku ala ku îro li başûrê Kurdistanê weke ala herêma Kurdistanê hatiye naskirin, bila weke ala hemû Kurdan bê naskirin, weke ala Kurdistanê bê naskirin. Heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û hürmet.